لهرمه به هولا سازین زمان علاقه خواندکاران آجبو درسن بجارته زیده بو ای سال لدوازده باجاران 25,644 خواندکار درسا کردی هل بجارته زاروک وید مکتب فرمیده گرمانجی و زازاکی هیم بون 14 ساله اف امکان و درفت هیه ای سال اف رقم درکته هوله دی چارچوبه برنامه درس زمان و زاراواین زندیده اف 14 سال لدبستان دولت درسین کردی تندای خواندکارن کدیشن پولن 5 6 7 و 8 دکارن درسین گرمانجی و زازاکی هلبجیر ایسالج بو درس بجارت یا کردی کمپانیه که برفره هات مشانده بسای سازین زمان پارتین سیاسی و ریخستنین سیویل علاقه خواندکاران آج بو درسین بجارت زیده بود زاروکێک bi zimanê xwe wexdakî dielimin aidiyeta wan û mekteba yanî xwedîtiya xwe di nava mektebê divînin û daha bêtirî di derza de pêş dikevin. Hejmara xwendekarên ku dersên Kurdî hilbijartin li gorî salên berê pir zêde bû. Îsal 25,644 xwendekaran dersên Kurdî hilbijartin. Zarokên Diyarbekir û Mêrdînê dersên kurmancî, Sebiyên Çewligê jî dersên zazakî hilbijartin. Xwendekar di destpêka dersê de tîp û hejmarên Kurdî nas dikin û fêrî nivîs û xwendinê dibin. Wexta ku tu mektebê divî îşî bi teknîkekê bi usulekê xweşik wexta ku tu bielîmî te hîn bêtirê ji bavê xwe û ji kalê xwe û ji diya xwe û ji mezinê xwe hîn bêtirê xweşiktir bi usulekê xweş xeber bidî. Ji bo wî yanî di mekteba de bi eğitimekê xweşik mere zimanê xwe bielme nametekî mezin e. Serokê Şaxa Eğitim Birsenê Ramazan Tekdemir bangî Wezareta Perwerdeyê kir ku hejmara mamosteyên Kurdî bên zêde kirin. Kemasê mamoste jî gere were çareser kirin. Divî meselê da erê belê xwendekar derza kurmancî û zazakî hilbijartin lêbelê gere kemasya mamoste jî were çareser kirin ki o dibistana da xwendekar bê mamoste nemînin. Li gorî sîstema xwendinê ya dersa bijarte eger 10 xwendekar daxwaza dersekê bikin ji wan re poleke taybet tê vekirin.